Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê jî radiwestin. Niha mêvanekî min ê stûdyo heye birêz Elî Şêxo Serokê Liqê Hewlêrê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya da ku ez vê babetê li gel wî gotobêj bikim zanyariyên zêdetir di vê derbarê de bidime. Bi xêr hatina te dikim birêz Elî. Destpêkê min dixwazin tişmar bêje kêşeya mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ku di dibistanên kampan de karê mamosteyê dikin çi? Kêşa wan çi? Spas bo te û bo Kanala Ark ku ev mijara hane girîng bala we kişand. Bi rastî kêşeya ya mezin çi ye li cem mamosteyê me? Çi li kampan bê çi jî li şarê Hewlêrê bê yan şarê Dihokê bê? Kêşeyê wan ku gelek soz hatine danîn ji destpêka sala xwendinê de hetanê roja îro anha nîvî em bibêjin feslê ê di yekê werzê yekem bi dawî bû heta niha ew soz nehatine bi cî anîn. Mamosteyê me bêhêvî mane. Ev bêhêviya hîştên ku problemekî mezin li cem wanan jî çêbibe û li cem Xelkê me çi bibe ê ku zarokê xwe darine mektebê, ê ku nehatine qebûlkirin, em di encama va sozê bi vî rengî de û ku Yanî ji ber newergirtina mûçeyan karê xwe sekinandinin, nema diçin dibistanan. Belê, yanî gelek telabê me jî nehatine tomarkirin li va mektebana. Ji ber gelek ew hene, problem hene. Yek ji wana ê hanê herî mezin ku mûçe heta niha nehatine wergirtin û li ser sozan mane. Xelkê me jî anha Ji aliyê kê ve soz tên dan birêz? Ji aliyê Wezareta Perwerde de tê ev sozana tên. Îro siba mûçe û bi rastî yanî em dibêjin saeta Herêma Kurdistanê xweş bê û ême em naxwazin em barekî mestir li ser milê wana hilgirin lê na yanî ême çareseriya me em dixwazin ji Herêma Kurdistanê ji Wezareta Perwerdê ku fişarekê li ser UNê bikin ji ber ew berpirsê me ne ji bo vê meselê çareser bikin di zûtirîn dem de. Em bi hewcî çareseriyakî lezgîn in ji bo va mektebê xwe. Tilabê me gişkî li li mal in, xwendin tune ne. Ew mektebê ji ku niha derî xwe vekirine jî tilab darin û dersan nastînin li malê vedigerin heta niha ti îstîfade nedîne ji va mekteban. Yanî bi şeklekî durist mektebî anha bi di wa asta ku berê tê de dimeşiyan nemane. Em bi hêvî ne tiştekî lezgîn hebe. Yanî tevaya dibistan hatine girtin? Hinek hene nehatine girtin. Di nava kampan de. Hinek hene nehatine girtin lê va bêhêviya bi rastî sînorekî li pêş wana datînê. Ez hinek mekteb nas dikim yanî wek nimûne mekteba Kobanê heta niha dewam dikin û jimareke mezin jî ji qutabiyê me li wê derê ne. Lê ev ya ti çareserî çê nake ji bo yanî 40,000 talibî me hê li va dibîstanê 58 dibîstanê me hene. Zorbeyî wan hatine rawestandin. Ev jî divê çareserekî lezgîn bê bê çêkirin ji bo van mamosteyan. Ji ber ku meseleyê sozan tiştekî em nikarin pêk wînin bi rastî wê ji vir û wê wê mekteb nebine. Yanî hûn li gel mamosteyan rûniştine birêz Elî? Em peywendiyê bi şeklekî daîm dikin li ser înternetê bi grûpê xwe yî mamosteyên re ji bi şaxê xwe yî li Duhokê re bi ê vê derê re em Rojane sibê heta êvarê em peywendiyê digel wana dikin û em naxwazin dev ji karê xwe berdin û em dixwazin sebir bikin. Lê di aliyê din de jî em dixwazin çareseriyekî lezgîn çêbibe ji bo vê problema ku îro hatiye çêkirin. Bi rastî ez careke din dibêjim va qutabî me îro li mal rûniştine bê xwendin mane. Baş yanî dema ku hûn ji van mamosteyan re dibêjin yên ku rawestandin karê mamosteyê di nava dibistanan de ew çi dibêjin? Dema ku hûn daxwazê ji wan dikin ku careke din vegerin ser kar û dibistan werin vekirin û em bêjin xwendekar wekû tu dibêjî gelekî ziyan gehiştiye wan. Gotina wan çi ye? Ew çi dibêjin? Rij dinin li ser helwesta xwe ku. Gotina wan yanî piranî wan a dibê em nikarin ji ber yanî ne cara yekê ye soz didin bo Bêtirî 20 caran soz tê dayînin û ew soza cîbicî nabe. Ji ber vî awayî hinek belkî anham dewamê dikin lê wextê dewamê de jî dikin ti dersan nadine zarokan, zarok bê ders vedigerin. Bi rastî yanî ew ê hanî şeklî ew mektebê ku şeklî jî vekirî em ti sûdê jê wer nagirin. Lê careke din ez dubare dikim rastî ewek lijnak çêbû û digel 5 wezaretê ê herêmê ê ku bîtir bi vê mijarê de hatine girêdan ku di demeke nêzîk de çareser bikin. Lê ême li ser me yanî asta sozan tu dizanî di meselê dewletê gelekî wextê dibê darê lijan çê dibin û çûn û hatin çê dibê û dîraset çê dibin wextekî gelekî dibê darê. Hetanî ev kara bi serî bibe wê îsal sala xwendinê jî bi serî bibe em sûdê jê wernagirin. Em bêjin mamosteyên Rojavayê Kurdistanê mûçeyên xwe wernegirtine. Ji dikarîbê ji destpêka di salê de wernegirtine û hinek ê berê jî hene. Yanî ez wek mamoste sala 2020 min sê meh wer negirtin û hey yanî çûn ewna. Bes ê nuh jî wernegirtine û mesela soz jî carekê di diyan siyan mamosteyê me bêhêvî bûne û bi rastî em dûm dixwazin hêviyan di dilê wan de biçînin ji bo ku berdewam bikin. Lê wela ew jî neçar in, wan ji zarokê xwe hene, ewna jî bêkar in, mamoste nikanê karekî din jî bike. Ew jî sedemên wan hene ku. A me daxwaziya me careke din ez dibêjim em fişarekê wezaret bi karekî lezgîn digel YONê bike, fişarekê ser YONê bike belkî çareseriyekê bo mektebê me û mamosteyê me. Baş yanî çi erke li ser ENKSê ji ber ku pêş çend rojan mamosteyên Rojavayê Kurdistanê li Duhokê dimînin daxwaz ji Nûneratiya Herêma Kurdistanê ENKSê kiribûn ku seredana wan bikin da ku em bêjin dilê xwe vekin, kêşeyên xwe bidin diyarkirin, astengiyên ku tên pêşiya wan ji bo wergirtina mûçeyan. ENKSê jî soz dabû ku hewlekê rabe ji bo dîtina çareseriyekê. Yanî niha di vî wextî de ji bo ku bêhtir tehde li zarokan neyê kirin, li xwendekaran pêwîst e çi were kirin? Erê hewl hewl têne kirin yanî ji aliyê ENKSê de hewl hene ji aliyê mamosteyan de ji aliyê yeketiya mamosteyan de têne kirin bes daîmen wextê li pêşiya me ji me re dibêjin sebir bikin sozekî dine me vê vê înê û di vê mehê de va sê meh derbas bûn heta niha mamoste bêhêvî ne. Ev çareseriya lazim e kengî bihata kirin berî ku mekteb dest pê bikin. Yanî ew mekteba wextê salê 21 temam bû destpêka vê salê di nêvbera wê utlê de ev proje bata temamkirin û çareseriyak jê re bihata dîn. Anha hatine rawestandin yanî nema em nizanin çi bikin. Belê. Bi hêvî ne ku di zûtirîn dem de ev kêşeya mamosteyan were çareserkirin û careke din vegerin ser karên xwe û dibistan werin vekirin. Gelekî spasiya te dikim birêz Elî Şêxo, Serokê Liqê Hewlêrê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriyê. Erê tu mêvanê me bû li ser vê mijarê.